Elestu bi Rabbikum yanî ez ne Rabbê we me, ez ne hakimê we me, ez ne xaliqê we me, ez im ez êgê ez ê qanûn û yasa û nîzama ji we re deynim. Rabbê alemê ji me dipirse dibê ez ne werê me, dibê me însana jî gotiye bela. Belê ya Rabbî, tu Rabbê me yî. Êge qanûna ji me re deyne ji te pêv kes tune ye. Êge nîzama heyatê ji me re deyne ji te pêv kes tune ye. Em ji emrê te pêv ê tu kesê di qebûl nakin. Em ji te pêv ji tu kesê di natirsin. Tiştêge te ji me re şandiye li ser ser û çava ji me re qebûl e. Bela em te bi Rabbîtî, te bi îlahtî qebûl dikin ya Rabbî û şehîd in a. Me însana gotiye belê em li ser nefsa xwe şahid in, ya Rabbî destê me ser destê te ye em ehd û sozê didin te. Îja me di heqê ge em ê emr û nehyê Xwedayê Teala teva bi cî bînin me bi Rabbê xwe soz daye. Îja me pîreka jî xusûsen ge em ê xwe binixumînin. Xwe setir bikin. Emrê Xwedayê Teala yê tesetturê me bi cî bînin, me ehd û soza wî daye di qal û belayê de, di alema erwaha de, me soz bi Rebbê xwe re daye, me gotiye bela şehîdina, belê ya Rebbî tu Rebbê me yî, ew emrê tesetturê yê ke te ji me şand, em li ser ser û çava qebûl dikin. Ev beden û vicûda pîrekê yê nazik û zeîf, ya Rebbî em sozê didin, Ge em ê di bin emrê tesetturê de binixumînin, setir bikin, veşêrin. Binêrin, me teva ev ehd û soz daye Rebbê xwe. Îja Xwedayê Teala di ayetkî dinê de jî dibê bela men ewfa bi ehdihî wetteqa. Dibê belê we kişa vî ehd û soza daye Rebbê xwe. Îja kî li ser vî ehda bi wefa be? Yanî bi mêranî li ser vî ehd û soza tesettura Quranî bisekine we teqa û bi teqwa be. Tesettura xwe yê Quranî bi teqwayê bixemilîne dibê fe innallâhe yuhibbul mutteqîn. Bê şubhe dibê Xwedayê Teala ji mutaqiya gelekî hez dike. Îja Rebbê Alemê ehd û soza tesetturê ji me ji me stendiye. Me jî soz daye. Em çawa piştî ke em hatine dinyayê ew soza ke me daye Rebbê xwe em çawa degiş dikin. Em li ser ew soza bi heqî bi wefa namînin. Îja Xwedayê Teala dibê tiştê ke ez ji we dixwazim ew soza ke we da îja hûn li ser wî soza bi wefa bin, hûn li ser ehda xwe bi samîmiyet bisekinin. Rebbe Alemê çawa ehd û soz ji me stendiye di Qur'ana pîroz de modela tesettura ki ji me dixwaze jî ji me daniye ber çavê me. Binê Xwedayê Teala dibê di ayeta Ehzab sûresî de dibê Ya eyyuhen nebî dibê ey pêxember qul li ezwacike her ji pîrekê xwe re bivê we benatike û ji qîzê xwe re bibê we nîsaîl mu'mînîn û ji pîrekê mu'mîn re bibê. Binê Xwedayê Teala ji pîrekê mu'mîn re bi tevlî qîz û pîrekê pêxember mesajkî dijîne. Xwedayê Teala dibê ey pêxember her ji wan re bibê. Binê Rebbê Alemê qîmet û değer daye me, mesaj di Qur'ana pîroz de dîrek ji me re şandiye. Çunkî em dibên em pîrekê mu'mîn in. Me îman bi Xwedê û Resûlê wî aniye. De ka îja em li ayetê binêrin bê ka Rebbê me çi mesaj ji me re şandiye. Xwedayê Teala emrekî ji me re dişîne. Dibê, Yudnîne aleyhinne min celabîbihîn. Her ji pîrekê mu'mîn re bibe, gava ke ji bo îhtîyaçkî xwe derketin derve, bira cîlbaba xwe, tesettura xwe bi ser serê xwe dibe rajêrtin. Rebbê Alemê dibê yudnîne aleyhinne min celabîbihîn. Yanî bira tesetturkî wer li xwe kin ke ew tesettura ji serî heta nigê wan wan binixumîne, wan setir bike, cîlda wan, cazîba wan, pîrekiya wan gişt hundirê xwe diveşêre. Çunkî Rebbê Alemê dibê zalîke, dibê ev modela ke min ji we şandiye, edna en yu'refne we la yu'zeyn. Dibê ji bo xatirê ke hûn pîrek tê de neyên naskirin û eziyet li we neykirin ji we çêtir e, bi xêrtir e, Rebbê Alemê loma emrê tesetturê ji we şandiye. Îja gelê xwe yê me yî bi qîmet. Binêrin Rebbê Alemê wek terzîkê ki modelê ji me re çîzmîş dike û. datîne ber mere çawa Xudayê Teala jî modela tesettûra pîreka mumîn di vî ayeta de bellî kiriye. Dibê biraqe bi ser serê xwe dibe rajêrdin, nixumandina wan son derece bol be, tê de neyê naskirin, yanî ne teng be, xetê vicûdê wan tê de teşhîr nebe, xweşikiya wan tê de teşhîr nebe, gêncîtiya wan tê de dernekeve meydanê, îzîtiya wan, cazîba wan, pîrekiya wan tev tê de bên nixumandin. Rebbê Alemê qesta wî ji vî ayeta ev e. Îja hûn binêrin Xwedayê Teala önem û ehemiyet gelkî daye tesettûra pîrekê. Dujminê Îslamê jî yanî Şeytan aleyhî lane û eskerê xwe jî daîma li ser tesettûra pîrekê süreklî dişuxulin, mucadeleyê bi tesettûra pîreka mumîn re dikin. Dixwazin ke tesettûra pîreka mumîn ji ortê rabe. Çima? Çunkî tesettûra pîrekê îşê wan xera dike. Fuhûşatiyê engel dike, heramiya engel dike, toplumê isleh dike. Şeytan û eskerê xwe jî van tiştana naxwazin, ji ezel de dijminantiya wan bi tesettûrê re heye. Çunkî em li tarîxê dinêrin, gava ke bavê me Adem û ca me Hewa ji cennetê bi desîsa şeytan hatin derxistin, oyuna şeytanê ewilê ki li wan çêkir, hîla şeytanê ewilê cil û lîbasê wan ê cennetê ji wan kirin, eyb û alê wan derxistin meydanê.